Bi rastî întixabatê di Iraqê yan jî teşkîla hikûmeta Iraqê nû yan întixabê çûyî ji 2003 de û berî hingê jî hetanekî roja îro jî sebeba demokratiyeke mezeyefeke Amerîka anî Iraqê, miletê Iraqê hîş wê derî bê didefeîne. Yanî ê siyasetmedar be û xêr siyasetmedar jî şivan, rêncber, siyasetmedar hemû siyaseta Iraqê weke tiştekî weke av xwe ya dike. Iraqî ne li destê xwe de ne, hikûmeta Iraqê ne li destê xwe de ye. Beşek jê destê Îsraîliya de ye, beşek jê destê Îran de ye, beşek jê destê Tirkiya de ye, beşek jê destê dûvekê di wan de ye li Iraqê de. Sebeba heke hikûmeta Iraqê nayê teşekilandin ev tişt e. Yanî meselen em Helbet her tiştekî bi tiştekî ve girêdayê ku em derbasî îvan mijara bibin ji 2033 de ne bi van întixaba bi tenê Iraq feşiliye. 2033 de çi hatiye kirin û çi bi rê ve çûye. Yanî ev delîlekî mezin e. Bi rastî hikûmeta Iraqê hatanekî şexsê heke hikûmeta Iraqê bi rê ve dibin koletiya dewletê de weke Amerîka û Îsraîlê dikin, Iraq ticara pêş de naçe û serrast nabe. Diktatoriya dinyayê hemû Li zilm û zorê de hemû birayê diyekin. Ti cara jî diktatorek yekî naşkêne, hemû hevkarê diyekin. Yanî meselen piştî 45 48 de dibêjim dewleta Îsraîl hatiye avakirin. Ev piştevaniya Amerîka û xêr Amerîka hate avakirin. Yanî radîkaliya mezin, zilm û zora mezin dest pê kirî ji wan dest pê kir û heya îro jî însanet kina esîmê de. Mesela topbarankirina Şingal û ji milê Tirk ve Tirk dijminê Kurda ye û du cara dijminê Êzî ye. Yek em û dijminê dînê yek in û di du em û dijminê êd fikrê yek in. Yanî heke muamerê DAIŞ'ê ke hatî ne bes piştevaniya Ma got destpêkê ma got ne dest yanî ne piştevaniya Amerîka bi tenê hat. Muamereke mezin bû hat bû û her kesekî jê de li ser li ser wê mêzê li ser wê tawlê û li wê muamerê de mesleheke wî yanî berjewendiyeke wî ya taybet tê de hebû kuştina Êzdiya cînosaydkirina Êzdiya. Hineka Êzdiya tune bikin çima Êzdî ne? Hineka Êzdiya ji vê derê vala bikin axa Şingal bên bikevin nav Êzdiya bipeyvin. Hineka jî bi rêya Êzidiya bên derbasî Iraqê bibin. Iraqê dîsa bişêlînin çi petrola wê, çi zeybiqê wê, hetanekî bi axa Iraqê hate dizîn. Ev tişt hemûkî pêk ve girêdayê. Lê em miletê Êzdî yanî ez karim bêjim em wisa em behwerî ne, em zû tişta behwerî dikin. Ne heçî tiştê heke sosyal medya de hate neşîrkirin ew tişt rast e. Û ne her yekê ji me kare em hemû siyaset kes em ne siyasetmedar in. Em gelekê siyasetê de yanî em hetanekî heval nehatibûne vê derê û ma nîqaşê siyasî kûr kûr nekiribûn em ez karim bêjme te ev rastiya me em ne gelekê pişketî bûn siyasetê de. Û ji ber em xwe dan behwerî ne heçî haliba lê ser serê me da meşandin. Lê îro bergehê wan çû ew tişt êdî tir nayne kirin. Êzidî tiştê ji êzidiya tê te xwestin yek ziman bin. Yek nêrîn bin, yek fikir bin, yek qirar bin û êzdî karibin li ber şerê taybet ê dijmin bisekin ke ser serê êzdiya de nemeşandin îro. Meseleke me a kurmancî êzidî dibêjin geya li bin kevra de namîne. Ti cara jî tiştekî bi derew yan şerê taybet wek xwe namîne. Ti yanî rojek têt û rastiya wê tête beyinkirin. Însan hemû dibînin. Şerê taybet ne bi beşekî di xiradê wê dizehvin. Yanî ne bi beşekî di dua ser êzdiya tête meşandin. Şerê taybet îro Hinek heyne xwekirîne rojnamevan jî yan nivîsker jî. Helbet miletê Êzidî Êzidiya ne lê miqabilî dirêv xwe firoşin, rastiya Êzidiya bir û vaşkey Êzidayê dinivîsin, miqabilî dirêv ji ser hinek cîha dijminê Êzidiya bihesabin. Ev jî şerê taybet e. Şerê taybet ragihandinin heyne rastiya Êzidiya bir û vaje dine naskirine însana bi alemê. Şerê taybet gelek xira di duê heyne. Ew bi xwe naveke lê gelek feqire û beşê cida cida tê de heyne. Şerê taybet yekî ji ew e niha Êzdiyê me di kampa de demokratiya xwe bi Êzdiya dine meşandin. Kê ji we hemû ka ji van malê van malê desthilatdar keçeke wan yan jineke wan ser televîzyonekî dîtiye. Belê keç û jinê Êzdiya derketin û û îcazet nediba jî jê re çêkirîne û li bin navê Êzdiya de bi sûreteke Êzdiya dine sûretê û demokratiyê dimeşînin darê çavê di xerb. Lê bes ev ne rast ye. Yanî niha herêmê Kurdistanê me wisa terkîz dikin. Çend keç ku jinê di Êzdiya tê de hinek şixulê bê exlaq dikin. Li bin navê demokratê de de. Lê kaka çi ku ji nêdvan kê ji me hemû ka ser televîzyonekê rojekî nêdvan desthilatdarê heke herêmê Kurdistanê bi rê ve dibin. Ev jî şerê taybet e. Şerê taybet îro dibêjin Şingal na amin e, na aram e. Yan pkk tê de ye. Baş e ez karim vê pirsiyarê bo cihên me wan li wextê ma got li sala 1933 de pkk di vê derê de bi wextê 15000 însanî aşûrî hatiye kuştin. Ragihandin cîhad dijî miletekî belengaz 15000 însan jê kuştin. Ev pkk ne di vê derê de bû. Weke em dibêjin meselen yanî pkk mafê însana nivîsiye û wisa bi rê ve nabin. Na, ne pkk nivîsiye. Wan nivîsiye, wan desthilatdara nivîsiye û li gor fikrê xwe yê gemar miletê dikiçikit weke Êzdiya, weke Aşûriya û xêrî wan jî dine meşandin ser van tişta. Di salê çûyê 2014 û belkî heftî du du heftî çarê pêncê bû jî wextê heka dîsa êd heke di vê derê digotin em xwedanê Şingal in li wê rêkê re revîn. Û dîsa rêya aram eş Êzîdiya re rêya Rojava bû. Yanî Êzidî li wê derê re xelas bûn. Ev tişteke fikir jê re nabê. Yanî ne cihê nîqaşê mirov nîqaş bike ji ber heke ew xet nebe Êzidî li vê derê de li wextê pêş nêzîng de wê dîsa tengav bin. Û fikrê wan de ew e muamere ke ew dimeşîn nehî cotmehê pêk ve girêdayî. Ha me wisa got şerê taybet û îdara alemê pêk ve girê ev hev tişt hemû pêk ve digire tiştek ji ji vala nehatiye ji kûrka xwe dernanîne. Ser mêzê şer dikin û şer tête qadê bi serê însana de tête meşandin şerekî bêexlaq î bê sînor dine meşandin. Yanî me got wiha li dera hedî yanzdeh duwanzdeh de li Kobanê dest pê kirin necahet nanîn. Miletê Rojava, kurmancê Rojava Koban jê re kirine goristan. Hatine Şingal de cînosayt çêkirin. Ha, te dî li Qerebax wisa dest pê kirin. Niha li Ukrayna dest pê kiriye. Ev şer e, ev şer NATO hemû li gor berjewendiyê xwe de meşandin. Yanî heke îro roj milet, miletê kiçik ya miletê mezin jî xelkê Rojhilata Navîn peywendiyê wan pêk re hebin û dostanî û biratiya gela li nêv wan de çêbûn, Ne li ber cewendiyê NATO û dewletê di xerb de ye. Ti cara jî. Fikrê Berêz Ocalan û avakirina Şingalê jî û çima ne bi dilê şexsayê yan jî dewleta yan jî partiyê cida cida ye û yek ji wan jî Tirkiya belkî ne Tirkiya gelekî tirse. Gelekî tirse heke îro Şingal xweserî ava bû ha Rojava jî xweserî ava bû û miletê di bindest ser vî fikrî yan jî vê felsefê karibin xwe bi rê ve bibin xeteriyeke mezin e ser Tirkiya. Tirkiya nîzama wê radîkalî wî tiştî qebûl nake. Çima qebûl nake? Ji ber tirsê dikin rojekê Tirkiya jî miletê di wê di bindestî ke ha roja îro di bindestî yê zilm û zora wan in, karibin ji bin zilm û zora wan derkevin xwe bi rê ve bibin. Lê piştî vî sedsalêke temam dibe, yanî xeta sêemîn e, di mecbûr in vê xetê qebûl bikin. Fikrê ê yesarî ê çepger sedsalê çûyî de feşel anî. Weke Rûsya, Sovyeta yan jî dewleta weke ew dibêjin Sohr yan jî dewletê weke Amerîka Ti rasmalî, ti xwînmiş wan jî feşel anî. Niha îro roj ti mecbûr in vê xetê qebûl bikin. Yanî ti tiştî dîtir di destê wan de nîne. Êdî tir nikarin. Lazim e milet xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin. Kî be jî bila bibe. Herêmê Kurdistanê be jî ereb bin jî tirk bin jî. Heke em xwe bi wan nan neqebûlkirin ew ma nan neqebûlkirin. Ji ber her însanekî kare bi zimanê xwe telba heqê xwe bike û piştî hingî êzidî ne dihewcê ne yekî heqê wî asasen nebe çe pirsyara heqê xwe ji wî bike. Çilo hikûmeta federalî heye herêmê Kurdistanê pirsyara heqê xwe ji hikûmeta federalî dike, ji heqê me êzidxanê jî heye, miletê êzidî şexsê êzidî li kê derê be heqê wî heye pirsyara heqê xwe ji hikûmeta federalî bike.